تماشاوانên hêja ez ê îro ji we re behsa tiştên gelekî xweş bikim. Wê rojê yanî doh demaz çûm îro hatime Rûdawê telefonî min kirin gotin dil bixwîn. Roj îro roja te ye. Kurd birane bi rastî. Mesela zimanê wan yek e, welatê wan yek e, Kurdistan e, qedera wan yek e, şîn û şahiyên wan yekin. Eger hûn ji min pirs bikin kî xwediyên Kurdan in, ez ê ji we re bêjim Kurd. Îro ji bo Kurdan rojeke pir xweş bû. General Mazlûm Abdî fermandarê giştî Hesedê çû dihokê û Serokwezîr Mesrûr Barzanî bi germî pêşwaziya wî kir. Li ser rûyê her kesekî kenekî şîrîn hebû. Cara yekemîne Kurd dîmenekî wiha ciwan û xweş dibînin. Hêvî dikim dûbare bibin ev dîmen. Mazlûm Abdî ne bi tenê bû. Bi wî re İlham Ehmed jî hebû. Berpirsa pêwendiyên derve li roj avayê Kurdistanê. Ji roj avayê Kurdistanê hatibûn. Vê carê General Mazlûm ne bi onîforma bi cil û bergên serbazî bû. Lê çi bû? Qat li ber kirbû. Ciwan jî lê hatibû bi rastî. Kravateke şîn girê dabû. Pişt rast û bi xwe bawer xuya dikir. Serokwezîrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî ew dawetî forma aştî û ewlehiyê ya Rojhilata Navîn ku weke MEPS tê naskirin kiribû. Ez ê niha ji we re behsa merasîma pêşwazîkirina General Mazlûm bikim. Dema ku ew ji bo otomobîlê ji otomobîlê daket ji aliyê serkirdeyê pedekê Partî Hoşyar Zîbarî û parêzgarê dihokê Diktor Elî Teter ve hate pêşwazîkirin. Pişt re jî li gel Serokwezîr Mesrûr Barzanî civiya û pişt re bi hev re derbasî hola forma MEPS bûn. Her kes rabû ser piyan û ji wan re li çepikan xistin û temaşe bikin. Ev e Mazlûm Abdî dema ku ji otomobîlê dadikeve li gel İlham Ehmed ji roj avayê Kurdistanê hatine. Hoşyar Zîbarî pêşwaziya wan dike. Pişt re silavê li Diktor Elî Teter didin. Waliyê dihokê ye. Şandek li gel Mazlûm Abdî hatiye. Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî hûn dibînin çi bi germî çi bi xweşî pêşwaziya Mazlûm Abdî û İlham Ehmed dike. Ev jî civîna wan e. Civîna Mazlûm Abdî li gel Serokwezîr Mesrûr Barzanî ye. Di civînê de Osman Baydemir siyasetmedarê Kurdiyê naskirî, İlham Ehmed gelek siyasetmedarên Kurd ji roj avayê Kurdistanê hatine. Li milê din yê Serokwezîr Mihemed İsmaîl heye. Hem serokê Enekesê ye hem jî serokê Pedekesê ye. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê Silêman Osu jî heye. Endamê serkirdeyetiya Enekesê û serokê Partiya Yekitî ye. Dibînin hûn edîb dawî bi hev re derbasî salona forma MEPS dibin. Li aliyê din Serok Barzanî li dihokê pêşwaziya Mazlûm Abdî fermandarê giştî Hesedê kir. Di civînê de İlham Ehmed, Osman Baydemir, Mihemed İsmaîl, Silêman Osu, Diktor Hemîd Derbendî beşdar bûn. Serok Mesûd Barzanî kêfxweşiya xwe anî ziman ku her du alî bi hev re beşdarî forma MEPS 2025 li bajarê dihokê bûne û her du alîyan spasiya rola Serok Barzanî di parastina doza rewa meşru ya gelê Kurdistanê de kirin. Pişt re edî di derbarê rewşa Sûriyê de axifîn. Serok Barzanî tekkezî li ser lehevkirin û yekrêziya hêz û aliyên siyasî yên Kurdî kir û got belê hûn dibînin ev dîmenin yekkemîn car hûn di ekranên Rûdawê de dibînin. Dîmenên civîna Serok Barzanî û General Mazlûm Abdî ne. Her wiha berpirsên partiyên siyasî Kurdî di wê civînê de beşdar bûne. Silêman Osu ye, Mihemed İsmaîl e. Mazlûm Abdî spasiya Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî kir. Ji bo vexwendina wî ji bo forma MEPS 2025 hûn dibînin hemû kêfxweş in hem Mazlûm Abdî hem Serok Mesûd Barzanî. Mazlûm Abdî behsa rola Serok Barzanî jî kir. Di hewlên ji bo nêzîkirin û pêkanîna yekrêziyê di navbera aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de û
پشتگیری هرێما کوردستانی ji bo Rojavayê Kurdistanê birind bilind nirxand.